Emrê min 10-11 salî yani di wan dema de bû. Bi debit nayê bîra min salek kêm zêde. Ez ser sînor ra diketim ev gund gundê me ne, ev erd erdê me ne, ev bajar bajarokê me ne. Yanî çima hîna em wilo bindest in di wê zaroktiya xwe de ez wilo difikirîn çima em bindest in. Çima em ez ez zimanekî li malê bi zimanekî diaxivim û ez dirim dibistanê bi zimanekî di diaxivim zimanekî biyanî ne ne zimanê min e ne zimanê dayikê ye. Tişt di serê min de çûn û hatin. Ew tiştana gişt ew hestên welatparêziyê bûn ê netewî bûn. Di di gundê ji min digotin hingê ez li ser sînora diketim taybet piştî esra wan navê dînbûnê li min kirin digot Ebûdê dîn. Digot Ebûd dîn bû hema van çolmolana. Ê min jî ji xwe re stran digotin helbest hûn dihatin min jî ji xwe re dikir stran yanî min ji xwe dikir stran min digot bi vî rengî yanî. Li ser feqîrtiyê bû, li ser gundîtiyê bû, li ser yanî helbestên ên nû. Gava yek nih fêrî helbestê dibû helbest yanî xwe lê dike bele. Ji xwe mero ne mero helbestê datîne helbestê û davê ji mejî ca mero dibêje. Li gund navê dînbûnê jî li min kirin digot Ebûdê Dîn. Ez çûm piştî bajarê Hesekê ji gund em derbasî jiyana bajarvaniyê bûn. Jiyana min jî hat guhertin. Min pir kes dîtin, min jiyana bajarvanî.